Otobüseke ku brengê sîf û şiyarên hişyariyên tenduristî li ser hatine hûnandin, Dêdnabera Diyarbekir û Wanê de seferan bike û hewla hişyarî û baldariya nexweşîna penceşêra me imkan bide. Salî Yüce di bîst saliya xwe de bi nexweşîna penceşêra me imkan dikeve û tîne ziman ku bi saya nexweşîna wî zû hatiye teşîzkirin û wê nexweşînê têk biriye û Komeleya Genç Pîrê jî dixwaze ku hişyariyê vê nexweşînê û giringiya tenduristiyê bi civakê bide zanîn. Gençlere kanseri anlatmak. Dema ku ez di temenê xwe ciwan de bi wê nexweşiyê ketim, wek derûnî jî min gelek zehmetiyan kişand. Lê pişt re min zanî ku nexweşîn hebe, çareserî jî hene. Min êdî hem tedawiya xwe berdewam kir, hem jî komele ava kir û hişyariyên penceşêrê û giringiya zûzanînê û destpêkirina dermankirina van nexweşînan ji welatiyan re ragihand. Îro bi vê çalakiyê jî êdî bi piştgiriya Best Wanê otobûseke taybet dê li navbera Wan û Diyarbekirê baldarî û hişyariyan peyda bike. Rêveberên kompanyayê jî balê dikşînin ku hemû aliyên civakî divê di tenduristiya civakê de bi berpirsyarî û hişyarî tev bigerin. Hêva dehî hemû dünyayê halk tiştekî biket bu serî halkî ev dehît kanseri memik heye heger em zû fen bikeyn ev nehoşiye kebit ilacı ya gelek sanahiye ama heger ya derbas bin haddeki ya gelek zahmete jiber eve emhezikeyn ev pasemeya pivazi ki ev pasemeya pivazi binit diçit hoya muhane diket heger tişteki inşallah tişteki nebit ama heger tişteki hebitşi zü binin zü derbas bikeyn ev nehoşiye ki. Bijîşkên ku li ser cûrayên penceşêrê lêkolîna dikin ji balê dikşînin ku bi taybet ji ber ku jin şerm dikin nexweşînên xwe yê me mikan nabêjin lê divê civak ji vê xeletiyê rizgar bibe û her nexweşîneke ku jê şik bikin biçin û teşîsa wan bikin. Basa li pişt min bi rengê sîf hatiye boyaxkirin. Mebesteke vê basê heye ew jî hişyariya ku tevdîrên penceşêra me mikan bêwergirtin. Bi vê mebestê jî îro çalakiyeka cudareng li Diyarbekirê bi rêva çû û hêviyên ku welatî zûtir vê nexweşînê teşîz bikin û çareseriya wî bigerin hat belavkirin. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.